الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em vê hikayê guhdarî kin, ibreteke xwe jî jê bigirin. Divê Îmam Malik radiyallahu anhu di riyakê re dimeşê. Dinêre yekî araqçî ve xalê araqî û li erdê ye, şûşiye hîne destê ye û xwe re dibê Allah Allah. Vê kelîmeyê dibêje. Îmam Malik li devî wî nihêrî halî wî nihêrî got va devî got araqî vexwarî bînî piziyê tê va kelîmet Allah lazim ji vê derê dernekevê ji vî devî dernekevê va deva lazim pak bibe. Got Îmam Malik çû avne anî ew deva pak kir got mana pê hînga kelîmet Allah jê derkevê. Îmam Malik wê da çû got ya Rabbî tu vî hîdayet bikî. Dua jî re kir. Bi dilê însan got her ku îman zêde dibe dil bi merhemet dibe. Însanekî şaş rê şaş de dîbine duan jî re dike dibê ya Rabbî tu vî hîdayet bikî. Îmam Malik got min dua jî re kir û çû mal. Got raketim. Di xewnê de min dît dengek hate min, gote devî wî pak kir sebî xatirî me, me dilî wî pak kir sebî xatirî te. Te devî wî pak kir sebî xatirî me, me dilî wî pak kir sebî xatirî te. Însan qasî ku îman zêde bibe, merhemet tê de zêde dibe. Rê enbiyaan re însan bimeşê kê zorbûnê bîbnê. Rê enbiyaan de got tu bimeşî kê çi bê xelk şoran jî bike, qurfan jî bike, dalxan jî bike, her tiştî bi te bike. Bes tîze tu kê bi merhemet bî. Le'no rê însan gotî re dimeşê rê enbiyaan nê bi gulê rêxistiye. Rê te ne bi gulan rêxistî. Rê enbiyaan dûm zor tê de hê. Rê enbiyaan riya cinnetê ye. Rê enbiyaan kê qelbekî merhemet, bi çavekî merhemet, bi dilekî merhemet li milet binêrî û hîdayetê ji giyan re bixwazî ku Xwedê Teala qismetê we însanan kê.